Ji bernameya Serhedê silav û rêz temaşevanên hêja. Vê hefteyê em li bajarê Betlîsê, li navçeya Xîzanê, li gundê Hirîtê ne. Kerem bikin em bi hev re bikevin gundê Hirîtê ka çi heye çi tune ye. Xwedê qeweta te bide. Xêrê Xwedê ser çavan. Ser û çav neyêşin, gelek sax bî, tu çawa yî? Em baş in, Xwedê ji te razî be, Xwedê rehma xwe gora dê bavê te key me jî. Amîn amîn înşallah yên me hemûyan. Em dikarin navê te hîn bibin, navê te bi xêr. Navê min Gulistan. Ser çavan dayika Gulistan tu wek gulayî ji xwe. Wisa rûyê ken, rûyê geş. Me qesta mala te dikiriye, min dît ku tu li ser karî, min got em bên karê te hîn bibin ka tu çi karî dikî, ev ev xwarinekê çi tê, tu ji ku berhev dikî. Ketime pîr bîme, ketime em dikarim îşê xwe kem, em dikarim ev jinê hûn jî nûyên ew û demûrdî boyilmîş bîm hema Xwedê xwe min xilas kir. Ne min kes ne min tune. Zarok jî nayên xwe cuda bîne. Ez tenê mame tove. Mêrkê min jî mir. Xwedê ji te razî be. Kengî de miriye? Wala ev ketiye şeş meh. Rehma Xwedê lê be, poşmanê vê dînyayê nebe ez wisa bibêjim. Ma ev mala te ye, mala bûka ye? Ne wala mala min e ev. Ev mala te ye. E mala min e. Tu niha çi karê dikî? Tu dikarî ji me re behs bikî? Ez şelma tipi hûr dikim, ez kokilon dertînim, ez gûzan tişkînim. Ê mala pîrê xweş e, her tiştek heye. Hemû mala min hemî tiştê min heye. Mala min temam e. Êca ev şêlme dibine çi xwarin, hûn ev li vê derê şîn dibin an hûn ji cihek dî digirin? Şelmetiş. Ez ê keme şelmetiş. Evanî hûn ez ê bixme savorê. Ez ê bixme şûrbê em bixwin. Be ev şêlme te çandin an te ji cihek dî girtine? Me di hîzon kirîne. Be şêlme tirş ça bibêjim aliyê me va şêlma tenê li ber xwarinê dixwin wek tivran lê hûn dikene xwarin ez bawer im. Em kene xwarin em ê em ê xweşînî sizgê çêkin hinde baqlan jî bêxine navê do goşt bêxine navê û Hinde çîrkê tomatêzan jî bavêjine ser, pêjîn bixwin zaf xweş tê. Tu dipêjî? A. Destê te sax be. Niha tu çiqa xweş çê dikî. Erê wela zaf xweş çê dibe. Te gelê zêde çê nekirine tu dibê ez tenê me te wisa salkeke şêlma hûr kiriye. Ne vere. Ne zehmet fiş bin. Min got ez ê çê kem hilînim. Te wisa xweş xweş wek morikan hemqasî hev du hûr kirine wisa xweş xuya dikin. Ha. Ez ê çêxima savarê. Savarê xweş çê dibe? Erê wela zaf. Herê û herê. Dê guza çi lê bikî çima te hemû şikênane te ji tastekê? Evan em ê firoşin. Ev ê bûkê ye. Ev bûka te el cem te? Ev bûka min e. Ê ka te got kes ser min dane ha ve el cem te. Erê wela tê te cem min ez çûm ki mora wî ser min do. Eynî bînayê de hûn dirûnin. Êca tên diçin alîkariya te dikin, karê te dikin, te nahêlne tenê. Xwedê jê razî be tê soba min berda tê molka min de te hev. Baş e ew ne bi halê me tune. Ka em hinekê gel wê jî biaxivin. Ka ew çi dike? Ew xwarinê ji te re çêdike an ji xwe re çêdike? Em çêdikin pev re dixwin. Xwarinê hûn bi hev re dixwin? Wala em corna pev re dixwin, corna bena jî mala xwe ve dixwin. Îca keyf keyfa te ye. Tu mala xwe yî, mala te dada ye, her tiştê te li ber destê te ye. Erê la her tiştekî me heye, mala me heye. Tê qewet be ez hinekê çime bi cem bûka te. Silavekê deme bûka te jî bila ji behsê karê xwe bike hinekê. Eger ku gotinek te hebe, tiştek hebe, tu bîne bîra xwe heta car dî têm dibe? Xwedê ji te razî be. Bes e. Ha. Erê wela. Ê baş e. Ez ê dûmahê de xatira xwe bixwazim wê çaxê. Xêrê Xwedê ser çavan. Xwedê silametiyê de te we. Xwedê teba îşê we be. Gelek sax bî, spasiya te dikin, Xwedê qeweta te jî bide. Xwedê ji te razî be. Ey haya mêre dabên. Qewet be. Xêrê Xwedê ser çava. Tu çawa yî? Ez baş im, Xwedê ji we razî be. Xwedê ji te jî razî be. Em baş in wala hûn jî her baş bin. Navê te bi xêr? Gulsin. Hûn her du jî gul in. Navê xasiya te jî bi gul bû. Belê. Tu niha çi karî dikî? Ez tolma çêdikim, ez ê şîvê çêkim, zor çûne îşê. Tê bên şîvê bixwin. Tu bûka vê malê yî an tu qîza vi gundî yî? Wala qîza vî gundê min im, ez bûka vî malê min. Tu ji kîj gund hatî? Û dûriyê de hatime. Çend sal e tu li vi gundî yî, çend sal e tu zewicî yî? Ev 20 sal e. Piştî tu hatiye vi gundê te jiyaneke çawa derbas kir? Hinekê behsa xwe ji me re bike, rojê te çawa derbas dibin? Zaf xweş bî, me ji xwe kêf kir. Êdî bes êdî tu. Hewe keyfa çi dikirê? Min te got me keyf kir. Hewe keyfeke çawa dikir? Tu bi çi ve mijûl dibî? Hûn dabara xwe, îdara xwe, aboriya xwe ser çi dimeşînin? Zeviya de hûn çi diçînin? Por, boqle, fosîle, tomatês, Xiyar, zebze, her tişt. Heywana jî ajala jî xweyî dikî? Erê wela çêlek hene. Paz heye? Paz tinê me. Ê ka hewe hemiya paz berdaye hûn çêleka xweyî dikin çima ecêb? Kes tine, her kes çû teksîlê ji xwe xebitî û kes tine nima hêviya pîrekan ve çêlek jî. Pîrek jî nikarin hemî ser hevdu ve bînin, ji ber hindê dev ji pazı berdane. Ê hindeko hene, ê jêhatî hene. Tekstîl di nava gund de ye an navçê bajêr? Li ku derê ye? Xîzan e tekstîl çi ne navçê? Belê. Herê û herê. Em çi bêjin qewet be ji we re dawiyê de tiştekî gotineke hebe hebe, tiştekî ku hûn bixwazin parve bikin hebin, em bigirin. Canê we sax be, Xwedê rêya we açix ke, Xwedê xêrê de te we, xêrê Xwedê ser çav e. Ser û çav neyişin, gelek sax bî, bereket be ji xwarina hewe re, qewet be û bi xatirê hewe. Kujo were bixwe, kerem ke were bixwe. Ji xwe em nû ketine gundê hewe, ewlî em bi we re dikin, em ên he bigerin, biwastin û bên. Erê, xêrê Xwedê ser çav e. Heta wê çaxê dê bipije jî. Li tê bipije. Nasîbê me tê de heye em ser de hatine. İnşallah. Ey baş e dayê qewet be ji we re. Em diçin bi xatirê hewe. Dayê silav û rêz merheba ji te re. Serçavan xêrê Xwedê hotî, serçavê min hotî, Xwedê silametî de te we, hîn omonetê Xwedê bin. Gelek sax bî, navê te bi xêr. Navê min Xanim. Serçavan dayika xanim, em dixwazin te nas bikin hinek dî berfirehtirê, kengî were tu li vi gundî, te jiyaneke çawa li vi gundî derbas kir, gund gundekî çawa ye? Gundê me ev çû 50 salan e vî gundê me, me jiyaneke xweşî derbas kiriye, Xwedê silametî de te hemî misilmanê de te me jî. Xweş e gund xweş e em jî baş in. Îş mîşê xwe em kormorê xwe dikin, heywanê me hem diçine novê, em nûnê xwe dipêjin, em yemeka xwe çêdikin, em zarokê xwe xweyî dikin û êdî çi bêjim? Ew e, îşê me ew e. Tu kî ji heywana xweyî dikî? Te jî çêlin? Paz xweyî dikim, ne. Heyê te paz in. Hemiya paz qelandiye, te neqelandiye. Erê wela hemiyan paz, hene, hene, ê hindekon jî hene. Ê sêça molon hene. Ê zorû çûne taksîlê, pîrek jî nikarin pas xwî ke. Yan tê çêlekon xwî ke yan pas xwî ke. Nêce hindekî pas xwî dikin, hindekî çêlekon xwî dikin. Her kesekî one gûrê xwe. Rast e. Be zozanê te hewe hene, tu çiye zozanan jî? Zozanê me jî hene, wela çime ez çûme zozanan lê niha li hundir îde no çim paz hindike hema têl me li ho. Ela em çûne zozanan, zozanê me zaf xweş in. Pincar tê de hene, rimbês hene, kidork hene. Ta çi vê zozanê me de hene koçer têne zozanê me. Zozanê me zaf xweş e. Gundê me xweş e. Miletê me boş in ji hev re, xelqê re. Erê wilo boş in ji hev re. Navê zozanê te we çi ne? Navê zozanê me bêjne warê Dûlê. Bewarê dûlê te got ya pir xweş in mesela av û kaniyê tu wê, zevê tu wê, pincarê tu wê kîj cure pincar in, hinekê me ji me re qala zozana bike. Wela hemî pincar jî zozanê me de hene, avê wan jî cemidî ne, kanî tê de hene, çem hene, hemî tişt tê de heye, zaf xweş e, koçer tên derbas dibin, gund min tê derbas dibin diçine pincaran û diçine her tiştê, xweş e gund. Zozan xweş e. Dema ku hûn çûne zozana hûn kûna çadira vedigirin yan jî xaniyê tevel wir derê jî hene? Wextekî kûn bîn ev kûne reş hebîn. Niha elon de êdî çadiran vediden. Xanî tune ne li wir? Na, na wila xanî tune niha çadir in. Çadirê me jî hema wekî xaniyan in. Wekî xaniyan çêdikin, sarma tune ne û ciyê odanê xwe ayrî çêdikin, ciyê rozana xwe ayrî çêdikin. Zaf xweş e. Be hûn li vê derê çandiniyê dikin mesela ji bilî sebzeyan, ji bilî domatêzan, xiyaran filan hûn bilî wê îşte mînak ez barim vê herêmê tûtin jî tê çandin. Hûn tûtinê diçînin? Diçin îdî niha em naçînin. Halo de em pom zevzan dotinin. Boqle ne, fasûle ne, tomatêzin, bîberin. Tiştê wisa nin. Em îdî tûtinê naçînin. Em nikarin. Çima? Ewa wê zehmet e, çandina wê zehmet e. Zehmet e, titin zehmet e, kes tinin e, îdî wextekî rêncber hebîn, jin bo milet bo hev zehef bîn, sê çar jin bîn, ho îdî her yekî moyeyekî tinê mol ve. Em hemî tinê ne, kes e tinê mol ve me. Xulû min te ve keçikê min çar hebî hebî mêr kirin, kurikê min çar heb hene, di diyan de hete xwe kîne molê yekî Stenbolî yê hîzon e. Her du xestexanê de ji xwe re dixebitin, Xwedê xêrê de te zarokê misilmananê me jî di dijî bêkar in xulamê we bin. Ew e wila em îşê xwe îşê me ew e. Ew jî xwe li gund girtiye yê tewe mezin kirê jî hemû çûne. Erê wila keç jî çûne û kur jî çûne ve tinê mo me mol ve. Büyük jî bo mirû nasekinin û di dijî bêdewet in û ev û dewetê xwe nakin û heme em tinê ne ez qurban. Wiha jiyana gund wiha ye wila. Be tu terka çi nakî, çi ji te xweş tê, tu çima nikarî axa xwe berdî? Ê wilo a terka heywanê noke me, terka gund noke me, bijî min gund xweş e, heywanê em xweyî ken xweş e, em ji xwe re pê xwe mijûl dikin, sebro me pê tê. Îşê gundan ho ye, me divê. Me gund divê. Gundê heve pir xweş jî xuya dike. Mese vê herêmê hindî em tên hemû darê di gûzan e, mese mirov ji gûza sereder nabe. Dinyayê de çi fîkî bivê vî gundê de heye, gundê me zaf xweş e. Te Çi fîkî bivê tê de heye, wextê fîkîyan, wextê zevzan, wextê çitan wî çaxê wir ne li ho xweş e. Ovê me hene, cemidî hene, kel hene, çonoyê me zehf in. Erê wilo. Nane diyar e me got em zivistanê bên serêkê li we bidin. Bibe nesîb em ê havînê jî bên, biharê jî bên, payîzê jî bên. Çi çaxê jî bê riya te vekirî be, Xwedê ji te razî be. Tu çi çaxê jî bê tu ser çavê min, ser serê min bê. Estexfirullah ser û çavên te her hebin. Tu ser çavê min bê ser serê min tu bê Xwedê silametî de te we zav xotirê we ez ê biçim paz bardan besnin. Belê belê bes e ku te got bes e bes e. Xwedê ji te razî be. Na paz me hemû li ez ê biçim paz bardan Xwedê. Baş e Xwedê qeweta te bide bi xatirê te. Min ser serê min. Hîn gov gov ser çavê min hotine. Estexfirullah ser û çavê te her hebin bi xatirê te. Dayê merheba silav û rêz. Merheba hîn xêrê Xwedê bê ser çavan bê ser çavan bê hîn çawan hîn baş in. Em baş in gelek sax bî tu çawa yî tu baş î? Elhamdulillah baş e Xwedê îmanê bide baş in. Gelek sax bî navê te bi xêr? Navê min Besna. Ser çavan dayika Besna em dixwazin em hatine wek malbata Serhed em dixwazin te nas bikin û tu ji me re hinekî qala xwe bikî. Ser çavan bê xêrê Xwedê em gund in heyata me gund dobûr dibe heywan hene û çêlek hene û em tişna zozan û pincaran zozanê me zehf in zozanê me warê dûlê heye warê pîjdan heye warê daskan heye û Warê filan heye û warê me zehf in, zehf xweş in. Xwedê hez dike ku hîn biharê havînê bên biharê bên em ê herine waran jî. Wexdê pez re wexdê ku milet diçine waran. Baş in, parêz datinin, çêleka xweyî dikin. Îşê me ew e, îşê gundan ew e. Baqla datinin, bîbera datinin, patircana datinin, kelema datinin, kortûla datinin. Baş e hem ji Xuda re diqede gundan e xweş e diwale hemî tişt diwale belê. Hîsar. Bedayê ev warên te behs kiri hemil heman zozan ne an zozanên cuda cuda ne. Te gotiye te behsê waran kir. Ev zozanên cuda cuda ne an hemil zozanekê ne. Niha zozanê ebedî bijne zozanê meydanê em li wê datine. Milet me niha li wê datine lê zozanê mayî di zozanê bijin pîjdana hewarê duylê heye warê daskan heware filan heye. Çend hene hê hene bîr dike bîra min e neçûme bîra min e elhane bîme. Elhane me pas hebî kat me elha em Stenbol me heft sal jî mane Stenbol pişte em hatine elha. Belê. Hûn malbatî çûbûne Stenbolê? Em büyüknoy birine li wê. Büyüknoy birine Stenbol em piştî heft sal hatine elha. Em heft sal mane elha wê em hatine elha. Belê. Nesîbe me. Piştî tu hatî, te li gund jiyaneke çawa derbas kir? Hûn li çi zivirîn? Gelo li we xweş tê piştî hûn zivirî? Wela serê ewil de li me ne xweş nehat çaxa em hatin. Îdî xweş bî em hatibî çaxa titin hebî me titin datin ya parêz bî me kebanî dikir min non dipehet pazê me hebî. Em li han bêjine hewşanî ku pazê me li wê hebî em çûne li wê dewar bîn hewş Paz bî zaf bî mila li wê zaf bîn xweş bî em çema li wê bîn. Îdî niha heywan qele qey heywan nema hema mane çêle mîle gelo çend malekî tişne werin îdî. Îdî qey nemane. Baş e hemd ji Xuda re. Xwedê xweş e warin gund xweş e. Te çend zarok hene? Zarok pênc in xulamê te heft in di du mirine pênc jî sax in. Pênc jî sax in. Çar keçik in kurkî. Yên mayîn bo te emir dirêj bin, serfiraz bin, bextê we vekiribe. Amîn amîn ser çavên bên ser serên bên mala we ava Xwedê xêrê de te we înşallah hîn ser çavên bin ser serên bên. Ser û çavê te neyêşin, em jî spasiya te dikin ji bo parvekirinê te, em keyfxweş bûn bi nasîna te jî, em jî di xatira xweş te bixwazin, bimîne xêr û xweşiyê de. Xwedê bên ser çavê min Xwedê xêrê de te we înşallah ser çavan bên ser seran. Merheba silav û rêz. Merheba silav û rêz hûn bi xêr hatine. Xêrimdar bî gelek sax bî sipas. Tu çawa yî tu baş î? Sax bî sipas. Jiyan berdewam e. Dê berdewam jî bike. Navê te bi xêr? Navê min Seracetîn Qizilqeyal û ji min re dibêjin Sirac hema. Em dikarin ji te re bêjin Sirac? Belê belê belê. Ê baş e hevalê Sirac. Em dixwazin hinekê piştî ku te qala xwe kir tiştên ku tu bixwazî bibêjî pişt re em hinekê berfirehtirê dixwazin li ser te gund nas bikin. Gund kengî de ava ye, navê xwe ji ku girtiye, çend mal tê de hene? Belê belê ew gund navê gund Hirît e. Hirît ti êvere ser zimanê Filîpînlerê tu zanî tu ferhengê de derdiket ev. Mena wî tê ya ku dane îcare yan jî hema hatine carekê de danîne avahî kirine. Navê gund ser zimanê Filîpînlerê Hirît jê re tê gotin û sê tax e û Em çi bêjin yanî ev dera ku em lê sekinî gundê taxa filan bûye. Ev jî dêr e ji xwe heval dibîne ev cûniya ku wextekî tê de bîreha min de tu vî cûniyê de dan dixutan çand ku dexil dikine dan ji bo mehîrê ji bo xwarinê îca paşî me bihîst em pê hesan ku çand ku bêjin qudsa me zarokî ku taza bîne keşîşan tê de şîştine herhalde yanî pîroz kirine pîrozbuhaya wan e. Me ji vî cûnê ew xwest fêm kir. Ê aboriya gund ku em bêjin li ser heywanê bî, ser ajalê bî. Niha tekstîl vebîne êdî pênc servîs gunda derdikevin tekstîl ê gundiyan in hema di hêzan de ne û tatê kin. Aborî vê avayê yanê gunda. Tekstîlên li xîzanê vekirî yên gundiya bi xwe ne? Belê belê. Ê zarê me bi xwe ne hema gundiyê me bi xwe ne. Kurmamê min in. Ciwanê me diçine karê û Îdî heywan ewqas nema gund e, yanî kerê gundê me zêde bîn, zozanê me mezin in. Heta serêya tatuyan in, em cînarê tatuyan in di erda xwe de. Herêma me û ê tatuyan in cînartiya me yek e. Îdî qey heywancîlik nema çawan ku Tirkiyê bijîn, yanî me dev ajalî berda. Tekstîl hene êdî jiyan wê avayê diçe em çi bêjin dî. Hirî tê çi me'nê navê xwe te got ji berê de girtiye. Hûn dizanin Hirît ji bo çi dane ser vi gundê? Çima bi Hirît nav kiriye? Bi Hirît du me'nî wî jî hene. Yek ku didane icare, çan bijîn kîralix, yek jî ku hatine hema danîne û ava kirine. Avaha ta avaha nû em bêjin yanî wî avayê me'nî wî avayê derketin di ferhengê de. Cihê nû. Belê cihê nû wî avayê derketin. Bi hewe got ev cihûniye cihê waptîza xirîstiyanan bûye. Hûn çawa hewe xwe gihande wê zanebûnê? Hewe ji ku hîn bû ku ev cihê ku vaptîzê ye nê danqutanê ye? Pirtûk xwendinê an jî bi zanayên pêşengan ku qise kirine yanî bi dev dev hat çand ku dibêje dîroka Kurdan sê kilamê dengbêjan hate naskirin û wisa ne jî. Ev jî heme em bêjin wisa ne yanî mezinan gotine ji hev re qise kirine mezinan piçûkan re qise kirine wî avayî tê yanî em hinde dizanin ku dibêje pirtûkekî de jî min ev ji bo vî ne Ehma rast hatim ku cûniyê wakî derê dêran ji bo pîrozbahayê bîne ku zarokê taze bîne ew pîroz kirine ew in. Wî avê em serwext bîn. Ev dêra ku em li ber disekinin ji xwe xeç filan jî yê di berê ser mane hindek keviran de diyar jî dike li jêr jî de niha ez dibînim diyar dikin. Ser re ji avahî çêkirine. Hindî ku bîrahiya te tê berê de li ser piya bû ecêbe ev dêr e wek dêr. Belê belê hingî ez dizanim hema ser piyan e. Ev 50 salî me hingî bîram tê ku ev dêr hema ser piyan e ê mala mamê min e ev jî. Yanî îro dêr yanî girtine ev jî ev jî ê mala mamê min e. Niha dêr ya mala mamê te ye? Belê belê bîna xwe yê dêr e. Ku. Ve nava dêrê de çi heye? Bîrî avahiya berê de çi nava wê de hebû? Ava berê ev qata xarê tijî kirine. Qata jûrê ev ode bî bîra min de. Niha êdî kadî ne. Yanî gîhayê falan dan netêve, fêkiyê payîzê dan netêve. Lo binê ku dêr bî ew tijî kirîne. Çawa tijî kirin? Bi axê bi keviran? Bi axê bi keviran îşte malzemê tijî kirine ku nizanim yanî sebebekî ez nizanim ji bo çi mamê min tijî kiriye. Ha mamê te bi xwe tejî kiriye. Dibe ku ji ber ku zararê nebîne an jî tiştekê biparêze. Pê zehf dihatin evê ku bijin defînecî pê digeran xira dikirin heta ev diyarê hat tişa kifşe wî salê min û kurmamek ha çi kir hatibûn xira kiribîn ka pê çi geran bî ku dil xwe de pê zêran geran bî kes zêran naxte tê de jî ê hatibî jî me em sibê rabîn ku li xira kirine me rabî mecbûrî çêkir taze tamîr kirin dil xwe de. Baş e ku hûn lê xweyî derketine, hûn we avahî li ser çêkiriye û baş xuya nake lê qet nebe hewa parastiye. Ne wala em diparêzin em nahnin kes xwe tevil ke. Yanî car heye mehê havînê zehfê şevan heta sibe ez û min di heb kurmayî me em dûrê gund çin tên ku bûna vê neyên xira nekin. Hûn nobetê lê digirin bo defîne. Belê belê em nobetê digirin ku xira nekin. Niha pirs pirsê ve vedike dema ku tu serê de axiftî te qala hin tişta kir ji ber wê rê her tim pirs têne bîra min. Te got ya dîrok ji bo me hem di ferhenga de hem jî bi pirtûkan û bi gotinê te behsê dengbêjiyê jî kir te got bi dengbêjiyê jî em hin tişta hîn bûne. Li vê herêmê vê vê derdorê ew çand maye dengbêjî hêj tê gotin. Dengbêjî di welatê hîzanên de ewqas yanê pêş neketiye. Çawan ku milê kûpê û qerê yazî wezirmê û ya terzê serheda jorên ku bijên terzê qersê malê dengbêjan wê derê hene ema vê derê tune ne tê zanetî de tabî kî dengbêj ku wanê gorê xwe dengbêjî dikin hene. Belê. Baş e, me tu gelek girtî, dibe ku karê te jî hebe, dawiyê de gotinê te hebin. Piçke dengbêjî pê min jî dibe li îro piçke aramiya me ne cihê ez nikarim pêk bînim. Ka bo me kêmekê bêje. Ê ne heval deng dernayê. Lê lê Wanê Ax marûmê vaya paya xerîbone ji me ye. Tifinga destan da lal pele fişenga tê da qerûz me lew ku miştera ne gune çe nêçîrî nêçîr pir gune ye. Qulingê hêlîna xwe çêkirî mêrga mamû kaniya xanima devxirbe wey temamê dîsa gunehê wîstê min û te ye. Eman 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 lew ku yeman Delê delê. Delê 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 lew ku delê La qulingê Hêlîna xwe çêkirê mêrga mamokan ya xanima devxirin be wey lew ku miştera ne gune çe nêçîrê nêçîr pir gune ye. Wey bêbext û tinê were ramîsa taximê singo berê min keçikê. Ê ji te re mîna mêrga mamokan ya xanimê xweş yayle ye delê lê. Eman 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 emayên. Eman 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 emayên emayên. Eman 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 emayên emayên. Nema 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 lew ku yemayên. Delê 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 lew ku delê. Tu başî bi silametî bê Merheba merheba xêr hatî ser sawun hatî xêrimdar bî ser û çav neyşin holê we kêfa we Spasiya te dikin tu çawa yî tu baş î? Em baş in hemş Xwedê re Xwedê ji we razî be hîn ser çavan bên ser seran hîn bên. Ser û çav neyşin. Bên werin rînin çayekî nûnekî xwarinekî bixwin paşî rabin. Em spasiya te dikin gelek sax bî me xwariye me vexwariye jî mala te ava. Hatine. Sara. Em çi bikin sarma jî be em digerin karê xwe dikin hewce em li gundan bigerin em keyxweş dibin dema ku em hewe nas dikin em we dibînin. Bên. Xêrê Xwedê bê em çon e em tin nemane li hezarê me hemî çûne xurbetiyê hemî ji hev belo bîne her hebê derekî ne em xema wan dikin. Li ku derê ne zarokê te? Wela Qerese hene, Taton hene, Stenbol hene. Çûne çi? Çûne xebatê? Çûne xebatê mala xwe birine çûne em tin nê kolpîre mane li ho. Ê ka silavê xwe ji wan re bişîne bila te bibînin xerîbiya we ji piçekê kêm bibe. Selamên min zav li wan ken zav ez selaman li wan dikem ez çima çavê wan ez zav xema wan dikem xurbetiyê ne ez zav xema wan dikem selamên min ji wan re ken. Em hêvî dikin destê we bigihîje hevdu yanî. Her misilmanekî her misilmanekî jî hemî jî wekê me xurbetiyê ne hemî jî zaran xurbetiyê ne hemî jî wekê me xem dikin hemî jî bîne dimaleyî bîne sêmaleyî. Heyamekî hemî bo me bî nişta re bêjim em pero dixebitîn û em çûno berpaz em çûno waran em çûno zûzanan em me titin datinî em çûne hewşê xwe em çûno tewara dewarê xwe niha em mane tinê hemî bo me dane rê çûn dane rê çûn me heşne tinê. Bene hûn demê xwe çawa derbas dikin çawa dibore niha? Ê welaha em jî hema ji xwe re dabûr dikin. Hema hûn dirûnin. Em em dirûnin zistan e. Em em ji xwe dibêjin tu xwe ne rûtinin û diçin new dewerê xwe tên çêlekê xwe dûşin heywanê xwe dûşin têne şîrê dikene panîr dikene şîr dene misilmanan tu xwe ne. Niha tu jî pir kara dikî niha jî tu pir tişta dikî tê rêve dibî. Serçavê min hîn bê xêrê Xwedê hîn bê ez selamê xwe her misilmanekî re dişînim. Dişime çavê wan. Ê de ka navê xwe jî ji me re bêje. Navê min Memîxan e. Ser çavan dayika me mîxan. Qizilqaya. Ser çavan, ser çavan. Ser çavê me ewa min tu hîn bên çawekî me bixwin rûnin çawekî me bixwin nûnekî me bixwin paşî rabin ew hîn rûnanin. Na em rûnanin hinekî bo me qala amadekariyê xwe yê zivistanê jî bike em ê xatira xwe bixwazin. Ji bo zivistanê tu çi amadekariya dikî? Ser serê min bên hîn. Ser û çav neyşin. Gulan bê nav rîhanan bê wextekî xweş werin zihavînekî biharekî xweş werin em ê derkevine wan deran biçin bên. Xeber dan ji te re bêjin em ê pincaran cewînin, kerengan cewînin, çi ne rimbêsan, çi ne zûzanan, çi ne karêzê bên. Ez ê biharê teqez bime bi gund. Ji ber ku hûn hemû dibêjin zozanên me pir xweş in, ez ê ji bo biharê ji bo zozana bêm. Mala me hinekî dûr e lê em dikarin bên. Hîn dikarin bên wane? Ê baş e, ser çavan bîn. Bo min hinekî behsa amadekariyên zivistanê jî bike, tu bo zivistanê da ku tu rehettirê bî, tu bo zivistanê çi amadekariya dikî? Wallah baş e, zivistana me jî xweş de bûr dibe. Zivistana van salan xweş e. Befir sa zêde nayê, ew hew çaxê salehê befira me tune ne. Zav xweş e, berfa me zav xweş e. Zivistana me zav de bûr bî xweş e. Ê baş e, dawiyê de çi gotinê te hene, tiştê ku tu dixwazî bêjî hebe em bigirin. Ez ê çi ez çi bêjim? Zarokê me riya dûr in, ji te re bêjim selamê me li wan ken û em ê çi bêjin? Gotinê me çi ye? Hema eger ku ew be em jî dê ew qasî biqedînin ma em çi bikin? Em wan salan çûna deran beran çûna parêzan çûna karêzê çûn dihatin. Em zaf bûn em hemî bo hev bûn ev poxan tijî bî. Ew niha kes tune dî kes tune niha. Lê hûn mane çawa hûn hene? Em mane em kolpîr mane. Ê hûn jî têra me dikin. Yên muhîm hîn min ji xwe. Hem ji Xwedê re kolpîr in em têra hene. Erê wallah dê. Ê baş e dayê min xatira xwe bixwazin. Em keyfxweş bûn nasîna te. Hîn biçin xêrê Xwedê hîn biçin nav gulan nav rîhanan biharekî xweş em e dewrin. Em ê derkevine van milêhan derkevine parêz derkevine parêzan zozanan karêzê çiyê. Em ê sibehê qemerê xwe dene qemerê sibehê em ê xeber den. Ê tamam ez ê biharê bêm. Ez ê biharê bême ber derê te bêjme te te wisa gotibû. Ez ser çavan hîn bê xêrê Xwedê. Bîra temaşevanên me jî da dimîne ha. Erê wallah. Ê baş e dayê bi xatirê te dema te bimînit xweş. Serê min hîn biçin xêrê Xwedê ser serê nav gulan hîn biçin. Gul û rihan bi te ra jî bin. Dê me çavê we. Em spasiya te dikin tu her hebî bi xatirê te. Ser çavan xêrê Xwedê hîn. Wey qewet be qewet be. Serçavan serçavan. Ez Gelek ne. xêr hatine. Gelek sax bî. Çanî? Em baş in elhamdulillah. Hîn jî baş in. Em jî baş in, em spasiya te dikin. Me tu ser şolê te kirî lê em me xwest em te nas bikin. Navê te bi xêr? Navê me Hacî Ehmed. Mamê Hecî Ehmed, em hatine me qesta te kiriya, gundê te kiriya, em dixwazin hinekê tu behsa jiyana vir bikî, behsa gund tu ji me re bikî, me me bidî nasîn. Hîn ser çavan hatine, gundê me Hirît jê re dibêjin. Ê gundê me hîn halê gundê me dibîne, rêyên me tune nin. Ê tu dibînî mala me ji gund der e, em zorlik çekmîş dikin. Heta em têne liha diçine camiyê, diçine îşê xwe, karê xwe. Baya em zorlik çekmîş dikin yanê. Niza tê halê me çawa be em nizanin. Em hêvî dikin sererast bibe. İnşallah. Be têkiliyên gund bi hevdu re çawa ne, çend mal di vi gundî de hene, çend kes di vi gundî de dijîn, hinekî tu dikarî ji me re vekî. Nêzîkî 120 mal hebî hema hindekî wî derketine derve çûne. Dîsa heye, dîsa qasê 100 mala heye. Zêdetir e jî. Têkiliyên gundiya bi hevdu re çawa ne, çend malbatên cuda cuda li vir dijîn an jî dibe ku eşîr hebin, çend eşîrên cuda cuda di li vir de dijîn? Hûn hemû ji malbatekê ne? Yanê ma sê eşîrê mezin hene. Em mala Bazî Taxa ji me re dibêjin. Mala Ezeyr Axa hene. Bî de Avdela, mala Avdelan hene. Malê piçîk jî hene. Hene yanê em baş in. Ortama me baş e elhamdulillah. Jiyana me baş e. Te got Bazîd hewe ji hûn Bazîdê han an hima hewe wisa bi nav dikin? Em ji Bazîd Axa ne. Bazîd Axa bî de Ezeyr Axa birayê hev bîne. Avdelî jî ew jî malxalê me ne, cînarê me ne, malekî qedîmî ne. Bî de mala mala Îsif hene ew jî pismamê me ne. Mala Silê hene, mala Xelîl hene. Ji te re bijim mala Melezade hene malekî qedîmî ne ew jî. Yanê em bi hev re jiyan dikin. Baş in. Mala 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 Yusufê Elû hene malekî xwendeka xwendekar in berî de. Heta miftî alimê mezin navan de derketine. Niha jî dewam dikin. Heta derê welat jî çûne ji derve. Herê û herê. Be hûn debara xwe, aboriya xwe bi çi ve dimeşînin, hûn se hûn çi karî dikin di gund de? Ê wele em heywanê, exlebê heywanê xwe yî dikin, heywan jî kêm bûye. Heywan jî milet ev tekstîl derketine gênc qismî diçine tekstîlan karê xwe dikin. Ê em jî em ev ê extiyar em mane em ji xwe heywana heywanan xwe yî dikin. Di sê heb çêlekan xwe yî dikin. Çend hebekî malê me jî hene pez xwe yî dikin. Karê wan baş e ew ê pez xwe yî dikin. Ê baş e reşa hewa baştirê be. Niha tu çi karî dikî? Tu ji bo sobê dibirî an ji bo tiştek dî? Ez ji bo sobê dibirim belê. Zistan e. Memleketê me sar e tabî. Em mecbûrîn sobê berdin em çam kin. Hûn ji bo zivistanê de ku zivistan hêsantirê derbas be hûn çi amadekariya dikin di havînê de? Havînê de em karê zistanê dikin, em debara xwe dikin, debara heywanê xwe dikin. Ê û ji te re bêjim em hazirlixa xwe dikin yan hazirlixa zistanê. Hûn dara ji ku tînin yên gunda bi xwe ne an hûn ji. Ormana me zehf e, ormana me pir e. Ha, em ormanê tînin. Be dema ku hûn çine nav daristanê hûn dara dibirin, hûn lê hişyar in ku darên nû neyêne birîn an jî yên ku ça bi ber mirinê ve ber hişkbûnê ve diçin hûn wan jê dibijêrin an hema wisa hûn dikevine nav hemûya dibirin. Ew ê kevnal bîne em wan dibirin, ew ê extiyar bîne yanê kevnal bîne borîne ew ê êver, ew ê can, ew ê tar can em wan nabirîn. Yanî hûn ser sekin û hûn lê hişyar in ku daristana he tiştek lê neyê. Em wan muhafîze dikin heta wextê em orman dibirin ew ê can em berdidan. Em berdidan wan filîzan bêjin bila orman yanî tazelemîş be, taze be. Ku zarar neyê tê. Tabî tabî. Belê. Ê baş e dawiyê de çi gotinê te hene? Ê wela gotinê min tune ne hîn xêr hatine ser çavan hatine kerem ken em çîne mal çayekî me bixwin. Ê qasê qasê 40 roj ewil xanima min rehmet kir. Em çara mane şerpeze niha. Rehma Xwedê lê be. Poşmanê vê cîhanê nebe, serê te jî sax be. Nû emrê Xwedê kiriye. Xwedê ji we razî be. Hîn gelek xêr hatine. Zaf spas dikim ji we. Em jî spasiya te dikin. Xeyrimdar bî, bi xatirê te qewet be ji te re. Em çîn çayekî bexwîn. Gelek sax bî. Ser çavê me. Merheba, dayê tu çawa yî, tu baş î? Canê te sax be, Xwedê ji te razî be. Xwedê ji te jî razî be, gelek sax bî. Navê te bi xêr? Navê min Perî ye. Serçavan dayika Perî, tu dikarî hindekî ji me re qala xwe bikî, jiyaneke çawa tu li vir derbas dikî, kengî de tu li vir gundî dijî? Wala va sih sal e vî gundê dijîm. Wê çaxê tu bûka gundî yî? Belê. Ve tu ji ku hatiye vi gundi? Ey ku hatime. Ji kî derê? Hîzan. Ji Hîzanê hatî? Belê. Ve piştî ku tu hatiye vi gundi, te jiyaneke çawa li vi gundi derbas kir, xweşa vi gundi çi ye? Xweş e, dabûr dikî, dixebitî, dixwî heta niha. Erê wala. Xebata hewe li ser çi ye? Hûn aboriya xwe, debara xwe bi çi dikin? Xebata me em sê çar heb dewara xweyî dikin û dewara xwe ji xwe re pê dikin, dixebitin li halê wê ji xwe re em dixebitin. Hûn çandiniyê jî dikin, hûn zeviya radikin? Em parêz datînîn. Ê ji te re bêjim em ê çi bikin? Te çend zarok hene? Pênc keç kurek. Hemî jî emir dirêj bin. Te zawicandine yan cem te ne? Wela çar hebo mêr kiriye me ev li bi kohonê tenê kurek. Du mane? Erê wela du mane. Be ji bo zivistanê da ku zivistaneke hêsantirê, xweştirê derbas bibe hûn çi amadekariya ji havînê de dikin ji bo zivistanê? Xwedê em debar mebara dikin ji bo wê zistanê. Em dewarê xwe pê xweyî dikin û ji te re bêjin. Ew e. Be ji bo sotinê darûbara hûn kom nakin an jî ji bo xwarina hewe bi xwe hûn tişta berhem nakin, nagirin? Nevûnê me dor anîne têjî kirine ta dan. Be va zêdetirê tu dikî yan hevalê te dike? Ez kurik dikim. Hevalê te çi dike, çi karê dike, bi çi ve mijûl dibe? Hevalê min? Ew malê xwe ye. Malxwê te? Ha ha malxwê min tişt e dixebite, hatoyê dixebite. Ji derve dixebite? E e ew derve dixebite. Niha kar û barê gund heme dikevte ser milê te? Erê wila kar û barê gund dikeve ser milê min. Tu dikarî pêk bînî? Erê wila dikarim, baş e dorekî dike. Ez kurik hev re pêk tînî. Kurik çend salî ye? Kurik 18 e. 18 salê wê çaxê dikare her tiştekî jî alîkariya te bike. 18 e erê wila. Ê baş e dawiyê de tiştekî ku tu dixwazî bibêjî an jî tu parve bikî hebe em bigirin. Ez ê çi bêjim? Tiştekî tu dixwazî qal bikî mînak di gund de tiştekî tu bibêje ev kêm maye an jî îşte qala vê tiştê bikin çêtir e tiştekî wisa hebe tu dikarî ji me re parve bikî temaşevanên me jî dê temaşe bikin. Ez ê çi bêjim tiştekî tune. Ê baş e em ê xatira xwe ji te bixwazin. Em xêrê Xwedê. Ser çav xêrê Xwedê. Em dîtina te keyfxweş bûm xatirê te dem baş û xir be. Bê xêrê Xwedê. Xêrimdar bî, merheba. Merheba, ser çavan. Ser û çav neyêşin, tu çawa yî, tu baş î? Xwedê ji te razî be. Hîn çon e? Em jî baş in, gelek sax bî, em spasiya te dikin. Navê te bi xêr? Wila navê xwe nabêjim. Tu bo çi nabêjî? Çira wisa şerm dike. Ka deqekê pazê te ji xwe dernakeve, em bax. Yê ka ez ê bim walî, bila dernekeve. Na ne cilê min çi lê nayê. Em hatine te nas bikin, em hatine tu ji me re qala pazê xwe bikî, qala jiyana xwe bikî, qala gund bikî. Ne nizanim xeberan bêjim. Tu çawa nizanî bêjî, tu çawa li pazê dinêrî? Ê po welleh me jî piçkê li vide me dixwin, şolî wisa dikin. Li serê siharê heta êvarê çend ca tu alifi dideyî? Em du caran tene wan. Tu tenê yî yan yek alîkariya te dike? Ne welleh xwiyê malê jî çûye ber pazçiyê. Bêrî tu yî? Belê. Havîn û zivistana tu didoşî? Ne zistanê paz nadoşim, hovînan tenê didoşim. Be tu havîna jî li vê derê yan tu dibe zozana? Ewla em çine war in, çine zozana. Warê te wel ku derê ne, navê zozanê te we çi ne? Zozanê me meydan e. Meydana xweş e? Belê. Tu jê hez dikî? Îdare dike. Hema îdare ne xweş e. Tu çima li me nanêrî? Pêhî min dane televîzyona şadim dikim. Ya Rabbi, tu xwe di dengê min nedeyî derve. Dê çi lê bê? Ez dikare pîşke baz bigire û li bo bijim. Ne em zonim ez çi bêjim eş em zonim xeber dim. Were Ka tu nehet xeber didî tu dibe nizanim xeber dî ji xwe ya zana tî. Ne bo hema em jê olif danê û dibene çiyê û tînin xilos bî çû. Ya lê dinêrî tu yî, ya karê dike tu yî, ji bo wê jî ya dizanî dijî tu yî. Ne tiştan nizanim qaseke. Zimanê tişt. Tiştê tu dizanî tu dê xeber bidî. Ê tamam deqekê neçe ez xatira xwe bixwazim. Dawiyê de çi gotinê te hene? Ne wala ti gotinê min jî tune ne Xwedê ji te razî be xêrê Xwedê biçin ser çavin Xwedê silametiyê de te we. Xêrimdar bî em jî spasiya te dikin. Te navê xwe jî ji me re negot lê em bi dîtina te keyfxweş bûn. Xwedê ji te razî be. Tu navê xwe nabêjî? Ne wala. Ê ta aha diçin ha te navê xwe jî negot. Ê ne miletê me derûn de hene şerm dike navê min xwe. Ê tamam miletê te hebe silava jê re bişîne navê xwe bibêje bila te bibînin te nas bikin. Ne wala xeber ez çi bêjim şa xeberê min tininin ez şan zonin xeber. Ê tamam dê bi xatirê te qewet be ji te re. Sero nav gulon Xwedê xêrê de te we Xwedê ji we razî be te. Gelek sax bî. Belê temaşevanên hêja, vê hefteyê jî em hatin dawiya bernameya xwe. Vê hefteyê li bajarê Bitlîs, navçeya Xîzanê, li gundê Hirîtê bûne. Em hêvî dikin bernameyek bi dilê we be, we demekî xweş derbas kiribe. Heta hefteyek dî bimînin nav xêr û xweşiyê de, bi xatirê we dem baş.